Piştî 31 salan bêjin tu li dervayê û tu tevlî pîrozbahî û şahiyeke wisa dibî weke hem seyran e hem jî pîrozbahiyeke azadiyê ye. Tu çi dixwazî bêjî em hestê te bigirin? Spas dikim. Ez vê rojê li we hemiya pîroz dikim. Rastî wekî gelê Kurd tu tiştekî me ku bê bedel biye nîne. Yani ji bo ku em rojbûna rêberê xwe pîroz bikin jî gelek bedel hat dayin. Ez bi vê wesîleyê heval Mistefa û heval Mehsûm jî bi bîr tînim. Rastî jî ez bawer im her hevalê ku zîndanê de maye teqez ji xwe re gotiye rojekê ez derkevim. Me ji hev re jî zaten pir gotiye rojekê ez derkevim Newroza Amedê. Ez rojekê derkevim çarê Nîsana Amarayê li Xelfetî pîroz bikim. Ev jî îsal hem heştê Adara min a yekê bû, hem Newroza min a yekê bû, hem çarê Nîsana min a yekê bû. Ev her sê pêk hatin. Erê wele pêk hatin. Têkiliya azadiya Rêbertiyê û azadiya civaka me pir bi heva girêda ye. Radeyeke stratejîk de qederê de heve girêdayî ye. Ez dibêjim Pîrozkirina rojbûna Rêbertiyê aslında redda komplo ye. Helwesta hember komplo ye. Teyê Rêbertî dibêje ji dayikbûna yekê, a duyemîn, a sêyemîn. Ji bo vê jî eger ku Rêbertiya me nîn ba wekî gel, wekî jin yanî ez jî difikirim ser xwe, ser me. Ez dibêjim eger ku Rêbertî tune be bi rastî jî îro Wekî Kurd jî, wekî jin jî, wekî gelê Rojhilata Navîn jî em ê li ku bana? Em ê li ku derê bana? Dolayısıyla yanî rojbûna Rêbertî pîrozkirin wisa rojbûna kesekî nîne. Ji xwe Rêbertî kesek jî nîne. Yanî di vê rastiyê de Rêbertî kesek jî nîne. Sedema ku em azadiya Rêbertiyê ewqas îfade dikin, girîng dibînin, zaten sedem va ye. Wekî kesekî nîne, wekî vîna gelê Kurd, wekî hêviya gelê Kurd li wê derê de.